Belê temaşevanên birêz li ser fermana vekişana hêzên Rûsî ji bajarê Xêrsûn vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be. Di destpêkê dixwazim şiroveya te bizanibim. Yanî ji ber çi Rûsya di vê demê de ev ferman da ku hêzên wan ji bajarê Xêrsûn vekişe. Sedem çi ye? Belê baş êvar baş. Serçava. Temaşevanê hêja. Bi rastî şerê Rûsya û Ukrayna yanî şerekî dirêj bû. Hesabat û yanî planên Rûsya ne weke ku dixwest meşiya. Bêguman çiqasî şer dirêj dike, ro bi ro pirsgirêkên hundirî di navbera Rûsya derdikevin. Ew rîhana Rûsyayê jî li ser welatên Ewropa û Amerîka û nakokiyên wa welata hinekî wê bixwaze armancê xwe bibe serî hinekî diyar e ne li gorî ew planên ku serê Putin de hatibû meşandin. Hûn dizanin jî sîstema Rûsya sîstemeke komarî ye yanî yek ferdî ye, gealî ye. Ne wek welatên dîtir biryar û qerar tê şîrovekirin û piştre jî tê li ser masê danîn. Helbet biryara kesekî yanî ku ew bi xwe bêhtir nikare hemû planan çavdêr bike. Ew zehmetî ketin pêşiya Rûsya bi taybet yanî îro şerê li Rûsya em Ukrayna dibê piştevaniya NATO û piştevaniya Amerîka gelekî xurt e. Lê ew planên Rûsya aliyê aborî de jî dixwest Sîn hinekî quwet piştevaniya Rûsya bike. Dizanin jî yanî ji bo xatirê Rûsya ne mumkin e Sîn û Amerîka û welatê Ewropa tersî hev bibin, dijî hev bibin. Ji ber vê yekê jî Rûsya hisiya û ew şera tenê ew ê bixisirê ber bi avakirinekê yan jî danûstandinekê guftugoyê bike. Dixwaze sîgnala amajeya didine hev taybet di navbera Amerîka û Rûsya de hinek gavên neerênî yanî nerênî yanî veşartî dîtinên istixbaratî çêdibin lê heta niha ez ne bawerim ew biryara yanî lihevkirinê yan jî çareseriyê yan jî aştiyê wê hinekî zû e ji ber ku divê Amerîka û NATO bixwaze Rûsya istinzaf bikin ji hemû aliya û bi taybet jî li gorî şerûtê NATO, Amerîka, Ewropa bixwaze divê Rûsya qarê bike. Yanî birêz yanî standina Rûsya ji vê biryarê di vê demê de yanî dikeve çi çarçoveyê de gelo rast e dixwaze vê biryarê cîbicî bike û hêzên xwe ji wê bajarî bi taybetî vekişîne yan jî wekû serokê Ukrayna dibêje ew ê bi hişyarî teamilê li gel vê biryara Rûsî bikin û bi tenê şanoyeke ew xwe ji vî bajarî venakişîne. Dizane yanî quwet û heta ku bixwaze yanî Ukrayniya bixê bin destê xwe de jî ew bingeha miletê Ukraynî dîrokê de qebûl nake yanî dagirkeriya Rûsya. Ji ber vê yekê Rûsya dixwest yanî ew herêmên nêzîkî sînorê wê bixê bin baskê xwe bixê sê dewlet û bi taybet jî yanî beriya şer jî weke çawa çavdêrên siyasî û gorî planên dimeşî ino ew ew bi çemê Dînboro ew çemekî ku bi rastî Ukrayniya beşek ji bo Ukrayniya tevî Rûsya dike û wê herêmên ku îro xwedêgiravî xelkê Rûsî lê jî ne plana Rûsî bêhtir ew bû ku wê mentiqê bixê bin baskê xwe de û nehêlê Ukrayna tevî Yekîtiya Ewropa û NATO bibe. Ew wek planê wê esasî bû. Lê dema ku ew şerût û ew Cezîretul Qerm jî bikeve bin destê Rûsya, bêguman Rûsya wê li wê sînorê bisekinê wê bixwaze dîsa jî xwe vegerînê hezîra dewlî û danûstandinê xwe yê aborî bi welatên dîtir re veke. Ji ber vê yekê wek min got çiqas şer berdewam dike wilqa Rûs dikevin nakokiyên hundirî de û aboriya wê jî ro bi ro lawaz dibe û bi taybet jî derdorê siyaseta Putin û hikûmet û xwediyê biryara Putin bêguman ne xwediyê wê biryara ku şer bûn wek çawa Putin tena xwe wek serokê Rûsyayê biryar da û êdî jî neçar in ku bêjin erê yanî wextê hûn dema ku destpêka şer ew rûniştina Putin bi dezgehên siyasî û leşkerî û istixbaratî zelal bû ku ino biryar ya ewil û dawî destê Putin e. Ji ber vê yekê biryara siyasî û biryara planê û biryara şer ne weke ku Putin dixwest bêguman îro leşkerê Rûsî jî gelek salhezara jiyana xwe dest xwe û taybet jî Rûsya ya di cengê di birêz heta çi radeyekê wê çawa bandorê li taybetî li Yekîtiya Ewropayê dike? Ev tiştê ku niha çêdibin. Yanî ew nakokiyên Rûsya dixwestin û welatê Yekîtiya Ewropa ne heta dawî li hev dikin, taybet wextê me gazî bê qutkirin li ser welatên weke bi taybet Fransa û Elmanya wê nakokiyên miletên wa welata qebûl nekin û tayî wê hikûmetê wa welata tevlîheviyekê çêbike ew rîhanek bû ew aliyekî li ser bû ya di dûa jî eno Ewropa nikarê wî şerî karibê temwîl bike aborî yanî di warê iqtisadî de ji ber ku ro bi ro kî ê dixisirê di vî warî de bêhtir Ewropa ye û bêhtir Rûsya ye û bêhtir Ukrayna lê eyno ê ku şer dimeşênin û biryara şer weke îdare dikin bêguman ew dizanin ne Ewropa ye û ne jî NATO ye bêhtir Amerîka ye lê Rûsya xwest hinekî di wan nakokiya de bilîzê bi taybet welatên weke Îranê re yan jî Tirkiye ya bi hindê re bixwaze bixwaze kêleka xwe lê heta dawî ew danûstandinê va welata ne mumkin e karibin dervî Ewropa yan jî dervî Amerîka herin. Heta niha ro bi ro hemû nakokiyên hinek hikûmata çêdibin di warê aborî de lê heta niha Ewropa û NATO yek dest e û yek alî ye û yek mil e li hemberî biryara şerê Ukrayna dijî Rûsya. Birêz ji xwe şerê Rûsya û Ukrayna dirêj kiriye. Yanî li gorî ku rojane tên ragihandin ku hêzên Ukranî roj bi roj xaka Ukrayna rizgar dike yan jî navçeyên di bin kontrola Rûsya de rizgar dike. Ev yek çi şirove jê re tê kirin? Gelo wê Ukrayna bi ser keve? Bi çi rengî wê ev şer wê were çareserkirin? Bi riya leşkerî yan jî li gorî ku Serok Erkanê Amerîka dibêje derfeta dan û standinê di navbera her du aliyan de heye û çareseriya leşkerî ne di berjewendiya Rûsya de ye ne di berjewendiya Ukrayna de ye. Yanî sînaryê vî şerî du tişt in. Sê tişt in yanî. Yek jê divê yek ne Rûsya karê Ukrayna tune bike ne jî Ukrayna karê Rûsya jî ji binî têk vebê. Yan jî şerekî nukleerî yanî atomî bi ser keve yanî bi kar bê û ew jî metirsiyê ser dinyayê tevî. Lê roj bi roj jî yanî destxinaqî li ser Rûsya destwerdanek Yekîtiya Netewa biryar tê xizandin. Yani îro Yekîtiya Netewa jî biryar daye ku çekên sîlahên meztir bidin Ukrayna bi biryareke navdewletî ye ne bes NATO tenê. Dê dibînê ew biryara ku weke Ansaf el Hilûl di şerê mezin de ne ew bi ser kevê ne ew bi ser kevê divê dawiya dawî neçar bin li ser masê rûnin lê bêhtir Wek sînorê bê rismandin ew çemê Dnipor ewa ku bi rastî hinek beşên ji Ukrayna didê. Amerîka di dema niha de piştevaniya Ukrayna dike yan jî em bêjin îdara şer dike? Piştevaniyê dike helbet aboriyê jî dike û plana dike û istixbaratî dike. Bêguman şer ne Amerîka tenê ye lê biryara çareseriyê dawî yanî dema Amerîka ew ê ku bêje erê ya na lê ev in hilbijartinên Amerîka jî ku weke ya Meclisa Siyûx û Meclisa Niwab li Amerîka rû didin hingî jî ew wana wê biryar bê xuyanîkirin bêhtir nû çawa Amerîka îdaret el herb yanî ya jî bigê çareseriyekê lê ne ji berjewendiyê Amerîka û Brîtanyayê bi taybet Eno zû zû aştiyane û şer bê seknan lê wê şer dirêj bike lê ne şerekî ne xalib û ne mexlûb dema ku mirov temaşekê şerê Rojhilata Navîn dema Amerîka îdare dikir şerê piştî Xumênî hat û şahê Îranê ket heşt sala şerê Kendavê dirêj kir ne Seddam Husên ser ket û ne jî Îran ser ket îro Amerîka îdaretul hurûb dinyayê dike nagihê çareseriya dawî ji ber ku daîmen menatiq Mutewetîre yanî nakokî tê de hebin ewana Amerîka dixwaze li gorî şert û mercê ku ew dixwaze bêguman Ewropa jî nema. Birêz Ebdulbasit em ê bên ser hemahengiya navbera Rûsya û Îranê de ji xwe di dema dawiyê de Îran balafirên bê balafirvan şand boy Rûsya. Ev hemahengiya di navbera her du welatan de di şerê Ukrayna de wê çi bandorê li rewşa Sûriyê bike gelo? Ew tiştekî gelekî zelal dibe bi rastî dema ku ro bi ro Îran dikeve hembêza Rûsya ne di warê aborî di warê ekonomî de jî bêhtir di warê çekên weke tayîratê dronî ewane bi rastî ro bi ro dikeve planê dinyayê û Amerîka û bi taybet Ewropa de ino Îran divê welatekî nema rê veke jê re ku karibe herêmê û mintîqê bixe bin destê xwe de. Îro jî biryara welatên Almanya, her sên partiyên rêxistinên welatên Almanya biryarek û beyanek derxistin. Evana tiştekî pozîtîf e ku ro bi ro dema ku Almanya û Fransa yanî bi çav rê di dilî li ser Îranê rake û taybet jî piştî hatina Cumhurî û Komexeya werin. Wê bêguman rewşa Îranê kevê rewşeke dîtir de, bi taybetî ew jî yanî ev pêşandanê miletê Îranî bi taybet miletê Kurd dirêj dike. Heta niha ew destwerdaneke mezin di va welata de nebûye, temaşe dikin bi biryarê uqûbatên iqtîsadî yan jî çend şerîkata yan jî çend kesa seza dikin. Evana ne tenê kafî ye, ez bawer im Îran ro bi ro rola wê di hundirê Rojhilata Navîn de lawaz dibe. Dûre Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro di mêvanê me bû li ser mijara şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de. Zor spas li ser şiroveyên te.